Cengizxan Yaman, Doğru Haber, Herdem Muhammed. Bername, merasîm, tören û hemû vegotin ji bo mewlûda cenabê pêxemberê me ne kafî ne û kêm in. Îhtiyacî bi Hebîbullah re weka birçîbûn û hewcedariyak herî mezin e. Ji her esr û qernê re divê bibin nesîb. Lê ev esra ku em tê de ne gelek xirab bûye pir cuda ye. Di vê esrê de îhtiyacî bi cenabê pêxemberê me re ji hewa û avê zêdetir e. Ne tenê bi siyer û hedîsîn wî, îhtiyacî bi mewlûda wî re jî heye. Her çiqas hinek kes vê yekê bi fiqihê bipîve yan jî pirsiyarîkirinê yan jî lêkolînên menfî jî bikin, rewş di holê de yî û eşkere ye. Aniha fikr û ramanên alema xerbê zewqperest, lezperest, bedenperest, xerîbê xwe ye, ji eslê xwe dûr ketiye, bê şexsiyet e. Bi kurtasî bê nubûvet, bê rîsalet û di vê maneyê de bê sunnetê seniyê ye. Ana çiqas laîk, deîst, kesên wehyê înkar dikin, ateîst Xwedê nenas, kesên ku bi sebeban tevdigerin yan jî çiqas qeşmer û dijminê Xwedê hene berê tîr û kevanê xwe danin Hezretî Muhammed. Ev kesan dizanin ku li hember Qur'ana pîroz bêçare ne. Lê kîngê ahkama xwe ji dewletê dûrxistin, bi hemû hêzên xwe êrişên sunneta cenabê pêxemberê me, siyer, hurmet û evîna wî dikin. Lewra sunnetê seniye edeb e, di nav hemû meseleyan de nûr û edebek heye. Bedîuzzeman rahmetullah aleyh dixwazin civaka mislimanan ji rêça medeniyet û şarastaniya wan dûr bixin. Bi vê awayê girêdayiya bi sunnetî seniye re qels û zeîf dikin. Vê yekê dizanin. Ji ber vê yekê bi lez û bez xebatên xwe dikin. Hewlê didin ku biratiya di nav ehlê qiblê de biguherîne husûmetê, wehdetê biguherîne îxtîlafan, dostaniyê biguherîne nefretê, hevaltiyê biguherîne xerîbiyê. Bi vê rê têkiliya bi cenabê pêxember re qut bikin û bibirin. Ji ber ku hêza wan li Quranê nayên berê lêdanê li herfên erebî dikin. Paşê têkiliyê ezana erebî dibin. Ereban derdixînin pêşberî tirkan. Sifata welatê me jî lê zêde dikin. Herî dawîn fîtneyan dikin û zimandirêjiyê li emir, yasax û şîretên Resûlullah dikin. Bi awayekî xwe perçe dikin hewlê didin ku esra seadet û eshabê wî ji qîmetê bixînin. Bi jiyana xwe ya nûjen û modern sunnetê qiyas dikin, dide ber hevdu. Yanî vê gotina te ez ji agir, ew ji axê xuliqandiye. Ji ber vê yekê ez ji wî bîqîmet û serdest im dibêjin. Dibêjin iPhone-a me heye, a wî şaşik û cube heye, ji ber vê yekê ez ji wî serdest im. Ev kesan dibêjin, bi min re zekaya çêkirî heye, a wî mîsaq ji ber vê yekê ez serdestî wî me. Bi van îftira gotinên tewş û virran qiyas dikin. Li gor vê yekê sunnetê seniye înkar dikin. Di encamê de li alema Îslamê kedxwarî, qatlîam, îşxal, talan û zilmên cûr be cûr pêk tînin. Ev kesên ku ji dil û qelbên xwe, bi ruh û fikrên xwe ji pêxember dûr in, hewlê didin ku însanan jî ji wî dûr bixin. Ev yek bêheyayî, bêedeb, bêeyar, bêînsaf, necîz û xabîs in. Heyat û jiyana wan bi qumar, derew, îxanet, hirs, fisq û fucûrê derbas dibe. Digel vê yekê xwezî seferbertiya suneta seniye bê destpêkirin. Ev yek wê gelek xweş û qenc bibana. Ne tenê îmtihanên siyerê, naat, qesîde û xwendina xweş a mewlûdê. Gavên weka kesên ku çel hedîsan ezber nekin wê sinifê derbas neke bê avêtin. Yanî hinekî tişt êdî bibin mecbûrî. Divê bê zanîn ku sebebên bêhuzûrî, rageşî, îxtîlaf, gengeşiya di nav civakê de ji dûrketina suneta pêxemberê. Divê ji bo vê yekê jî çareserî bê dîtin. Li gor me pîrozkirina herî mezin a Mewlûdê ev yek e. Siyaseta kesên tabeyê pêxember bûnin duristî, paqijî û edalet e. Ev tiştê ku me gotin ev kesan dixînin navenda xwe. Hemû têkiliyên xwe yên civakî li ser hesabê axretê înşa dikin. Mewla par û hezkirina me ya sunnetê zêde bike.